کورد پەروەری نەبخاب و دەرەوایە. کورد پەروەری قوربان نەبخاب و دەرەوایە. باوەڕ بکە کاکە ji Xwedê ew nerewaye. Axatî û şêxîtî neman rencberê dijmin. Tiştê tu dixwazî ji te re xewnê şevaye. Herdem ji me re fêris û gernas û egîd lê. Kengî neyartên tu wekî çêlekewaye. Karker dikujî dak û bijî dilxweş û rûgeş. Laşê te hemî cîgehê dexdan û kewaye. Dijmin we dixwazin timîk û çik bikujin hev. Tiştê ku dikî maqey tu nizanî ku newaye. Êlpol peresê tim nekesî rencberê dijmin. Pir şerm e ku tim axayê me û kolê ewaye. Karê tu dikî bertelef e nabî şiyar bî. Bîra ku te kolayê hezar sal e zûwaye. Wek Rustemê mêrkuj û ji dijmin re tu gernas. Kurdperweriya ku tu dikî badî hewaye. Dostê te ye seyda û ji xeyda xwe dibêjî. Bimrî tu nemênî manewekî van cihûwaye. Seyda ku cigerxûn e li xêra te dixwazî. Rastgoye ji lewra timî gotin li rûwaye.